Qamişlo, Qamişlo, Qamişlo. Bi boneya salvegera komkujiya ku li bajarê Qamişlo çêbû, em hemû şehîda bi bîr tînin û hemû saziyên me beşdarî vê mîtîngê bûn û amade kirin ji bo ku em karibin hinekî moral bidin malbatê va şehîda. Bigire, wî bikuje, nêzîkayî dê berê xwe bide Başûr, dê ber Apo bigirine xwe tenê. Wekî malbatên şehîda em sozdayîna va şehîdarê ji xwe me pêk anî em bêjin serê salekî ji bo tolhildana wana hîn bêtir bi kar û xebat, hîn bêtir bi civaka xwe re alîkar, hîn ku em bikaribin bi sozdayînekî hîn meztir em bikaribin alîkariya civaka xwe û gelê xwe bikin. Sûrî paqij bikin û gelê Sûrî û. Heya sax me ji bîr bîr nakin, xwîna va şehîdan me ji bîr nakin û yanî bira nefikirin û bi vê çîkê me xeanî me bitirsînin ya serê me daxin bira nefikirin em ji kesî natirsin.